Hêzên Sûriya Demokrat konferansa xwe ya salana li dar xistin û beşê yekem ji konferansê li ser mijara devera aram û pêşeroja deverê bi rê ve çû. Fermandarê Giştî yê HSDê tekez kir ku ew ê alîkar bin di serxistina avakirina devera aram de. Her wiha peyamek ji hikûmeta Sûriyê re jî şand. ندعو مرة أخرى الحكومة المركزية في دمشق. Careke din em daxwaz ji hikûmeta navendî li Şamê dikin ku çareserekê li gor rewşa niha ya bakurê rojhilatê Sûriyê bi giştî û doza kurdî bi taybetî bibîne. Ew jî bi riya diyalogê li gel nûnerên Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriyeya Demokratîk li ser bingeha îtîrafkirina bi Rêveberiya Xweser û qebûlkirina taybetmendiya Hêzên Sûriyeya Demokratîk û îtîraf jî bi mafê rewa ê gelê Kurd bike. بالحقوق المشروعة للشعب الكردي. Konferans bi amadebûna bêhtir ji 600 endamê HSD û kesayetiyên siyasî û nûnerên Rêveberiya Xweser bi rê ve çû. Nûnerên hêzên hevpeymanên navdewletî tekez kir ku ew ê berdewam bin li ser hevehengî û alîkariya HSD. Her wiha ew ê rê li ber şerê Tirkiyê jî bigirin. The coalition remains committed to supporting the SDF Di hêzên hevpeymaniyê li ser piştgirîkirina HSD berdewam be. Em ê berdewam piştgiriya we bikin ji bo ku aramî li vî welatî were bicihkirin. DAIŞ bi dawî hatiye lê ew hewl dide xwe aktîv bike û divê di derbarî tunekirina DAIŞ'ê de em hişyar bin û derfetê nedin wê. Em şirîkê we û hevpeymaniya NATO'yê ne. Em li gel we ne bo bicihkirina mîkanîzmên emnî bo parastina sînor. Mîkanîzmên emnî jî ji bo aramiya navçeyê ye. DAIŞ ما زال قويا. Piştî qonaxa şerê DAIŞ'ê, HSD dixwaze di riya vî konferansî de bêhtir hêzên xwe rêxistin bike. على الاستمرار. Lewma jî we avakirina Encûmena Serbazî ya Giştî ragihand. تشكيل المجالس العسكرية. Avakirina encûmenên leşkerî yên xwecihî li navçeyên ku HSD lê hene û armanca me jî bi awayekî sereke ji vê kongreyê pêşxistina HSD ji aliyê rêxistinê ve ye. المؤتمر إلى تطوير الناحية التنظيمية والهيكلية العسكرية لقوات سوريا الديمقراطية. Hevdem li gel darxistina konferansê HSD Yekîniyên Parastina Gel YPK û YPJ li ser sînorê di navbera Serêkaniyê û Girêspî de vekişiyan û encûmenên leşkerî yên xwecihî cihê wan girtin û biryara ev pêngav li seranserî sînor bi cih bibe. Ji nû ve dîsa Rojavayê Kurdistanê derbasî qonaxeke hestiyar dibe. Hêzên hevpeymanan û bi taybetî Amerîka tekeziyê li ser wê yekê dikin ku ew rê nadin Tirkiye operasyoneke leşkerî li dijî vê deverê encam bide. Di heman demê de HSD dîsa daxwazê ji hikûmeta Sûriyê dike ku danpêdaneke bêhtir bide deverê Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Rengîn Şero, Rûdaw, bajarê Hesekê.